Navê min Neşlêmûn Dilyan Pisyo, tabia Amedî, gundê ma navê gundê ma Bêbadê. Ez mêjevanî teqrîben ew 5 sal. Şûlet min e mêşeyê zêdim firoşim û mirkekî û xîzamelekî çêkim. Şûlet min e evî. Sandûqet mêşe min e bi destê min çêkim. Em çi cara nakirim. Hemî sandûqa min çêkim. Di mêşe dayê sandûqekî wextê digehê meselen 10 îtarin firoşim. Mirovekî divêt ser 5 îtarin, divêt ser 6 îtarin. Bes şûlet min e ne hingivîn e. Şûlet min e mirkekî çêkim. Evî wextê telxîh ke min dayê qefesê. Gel wî mêşe kêm e û gel kendî ye û min difiroşim. Paşê bîn ew mirkekî muleqehe dayê qefesek qefesê tesvîrat navêt wî. Dayê kendî dayê gel wî şeş heft heşt mêşe û dayê ser ew sendûqê biçîk ser ew sê îtarin du îtarin du roj heciz key nevekey paşê wextê du roj ço bîne derê ew dî qebîl key heyvekê dîgehê teqrîben heşt îtarin heft îtarin 10 îtarin heseb quwetê tu ye. Piştê wî exîrî reş e ew bakfast. Exîra heleqe yen du e. Heke exîr heleqe bi tenê yanî ew F one. Heke du heleqe û pêtir ew hecîn e. Çi şûn nîne li gunda. Fikrê min hatin bû mêşe. Bû mêşe min êk min dayê min kirin du sendûq. Ew du sendûq ji ser YouTube min zêde kim mirkekî çêkim hemî mêşe zêde kim û hêdî hêdî teqrîben ji du sendûq min çêkim teqrîben 1000 sendûq.